Bi helkefta derbasbûna salek di ser hatina hêzên Pêşmerge li Kobanî û beşdarbûna wan li gel hêzên YPG û Burkan El Furat li dijî çekdarên DAIŞ'ê, Bijîşk Ezedîn Temo kongrekî rojnamevanî li dar xist û tê de yekemîn bîranîn anî ziman. Dilxweşî bo nêzikbûnî va hêzê me Kurdî û înşallah me berdewam jî hat û çûnê hebe ye û di yadî yekemîn a serkewtina Kobanê 26 yekan ez hêvîdar im ku hêzê Pêşmerge em li vê derkê bibînin û bi hevdu re çawa ku em hatin me bi hev re şer kir em bi hevdu re jî bîranînekî xweş bikin. Hêzên Pêşmerge di yekî heyveyê yanzdan di sala 2014 derbasî Kobanê bûn bi hejmara 150 şervan û tevî çek û cebelxane. Li gel hêzên YPG û Burkan El Furat mil bi mil şer li dijî çekdare DAIŞ berdewam kirin ta ku temamî Kobanê rêzgar bû di 27 heyva yekan di sala 2015 û piştre şer derbasî gundewarê Kobanê bû. Ne şerekî dijwar ba, ne şerekî bi rastî di cîhanê de taybet ba tu carî vê li dinya de deng be nedida û ew alem û dinya hemû îtîraf bi berxwedanê Kobanê nedikir yanî. Hêzên Pêşmerge pênc heyvan şer li dijî çekdare DAIŞ'ê li Kobanê berdewam kirin û di 28 heyva çaran di sala 2015 karê xwe li Kobanê bi dawî bûn û ew careke din vegeriyan Herêma Kurdistanê. Lê di bîr û baweriya xelkê Kobanê de nirxên giran hiştin. Li Kobanê şervanên YPG'ê û hêzên Pêşmerge mil bi mil û dest bi dest şer dikirin dijî çetayên DAIŞ. Yeketiya ku hatibû avkirin, ewa jî ciyê rehetî û ciyê serbilindî her yekî Kurd bû. Hêviya zarokê me bûn û yeketiya ku were avakirin. Di dawiya kongir de, Bijîşk Ezedîn Temo ragihand ku yekbûna li ser xakîngariya Kobanê çêbûyî dibe bingehek be jî yekbûna helwesta siyasî ya Kurdî. Sala çûnî wek vê rojê 80% ji bajarê Kobanê di bin kontrola çekdarên DAIŞ de bû. Lê bi berxwedanê hêzên YPG û YPJ û bi alîkariya Pêşmergeyê Kurdistanê û bela ferokeyên hevgirtina navdewletî Kobanê hat rêzgarkirin û beşeke mezin ji welatiyên Kobanê vegeriyan ser mal û milkê xwe. Baram Iskonartî, Kobanê.